ما شافاني إنسان جاي أقول مكان نقاش سكرين بيسي هم وأم نابن لكي جبو شافاني إنسان جاي هم نكران بي وقت كردي كرناوي وجبو باش نديجي يعني جنوبا نفسادنا ماتريال نفاق. Almanca navendi. Ew yek ji navendên zangeha Rojavayê ku bawayekî xweser kar dike. Tê de amadekirin wergerandina zimanê din ta zimanên fermî yên Bakur Wilatê Sûriyê û lîkolînên zanistî û akademîk tên kirin. Erk û berpirsiyariyên navendê. Wergerandina pirtûk, lîkolînên zanistî û akademîk li gorî pêwîstiyên zanîngehê bo zimanên Kurdî. Li do, pêşxistina têgehên zanistî saziyên têkildar e. Sê, radektekirina lîkolîn berhem û pirtûkên zanîngehê. Çar, piştî erêkirina desteya akademîk ji bo çapê radestkirina berhemên wergeran dî. Li kêleka wî ana sê kitêbê me hene hazirin wek berhemê destpêkê yekemîn got Kurdî hatine hazirkirin evna wê yekemîn projeyên vê navendê be got bê destnîşankirin û dest bi karê xwe bikirin. Ew kitêb jî kitêba anatomî ya Akademiya Tenduristî, kitêba civaknasî got ji hêla Akademiya Zanîngehê hatiye tomarkirin hazirkirin. Kitêba derbarî kompûter û têrmên wêna bi zimanê Kurdî ew jî kesayetiyên zanistên yê me xelkê me Kubanê wek diyarîkê hazir kiribûn danê zanîngeha me got em karibin Sûdê jê. Ji bûna yekirina zimanê got xala got mamoste berzû behsê dike. Bi rastî yekkirina ziman, yekbûna ziman, standardbûna wê evaya gelekî girîng. Farka zangehê wir çi ye? Mirov dikare gelek tişta tecrübe û wergirin. Bes wek şewaz nikare wergirin. Yek zangeh menhacê xwenîne çavkanî xwe. Yewa menhacê wa pirtûkê we diyar e. Sala 5, 6, 7, 8, 9 rade çi bixwînin diyar e. Yema newsa e. Yema bêjin fîzya, mîna kes bêjin. Ulûm terbiye fîzya ve kîjan pirtûkê bixwînin navenda referansa ya grêdayê desteya akademîk ya zangehê ve bêje ez ê vê pirtûkê wergerdim. Mînak ve bêje ya Misrê serkevtî, yan jiya Lubnan, yan jiya Şamê, kimya, miya îmarat acaba, nizanim ulûm miya Suudi acaba, ew ê hilbijêrin navê pirtûkê ve bişînin ew neçez. Neçezê wê pirtûkê bigire dest mamoste ihtisas û yê wergerê got ser Kurdî hakim ve bi hev re kar bikin lê mafê hiqûqî jî heye. Dawiya rêzîkarame de dibêje mafê hiqûqî parastir. Çima ez lazim e girêdar wê pirtûkê bikim. Navê me Ehmed Brahîm e, endamê rêveberiya Neçezê. Ji xwe îro kombûyînek mebû ji bo amedekirina vekirina vê navendê bû. Ji xwe navê navendê Neçezê ye. Kurtenavekê em karin bêşî hatî navenda amadekirina çavkaniyên zanîngehê. Arman ji vê navendê çi wergerandina rêbaz menhecên ji bo zanîngehê ji bo xwendekarên ku du rojê sibe rojê de bi Kurdî bixwînin ji berdestê wan amade be. Ji xwe her kesî diyar e ku ev sala bê wê bakaloryan bêjin refa 12 wê bi Kurdî be bişre wê ev xwendekarê ku bi Kurdî xwendine bêtirî wê wê derbasî zanîngehê be gerek tiştek amade be. Serveyekê jî em amedekariyê vê yekê dikin. Ji xwe me plana aliyê pispor mamostê pisporê ixtisas û mamostê zimanê Kurdî ê got bi karê wergerê rabe me kiriye. Demek nêzik de wê ev kar têkeve aktivbûnê de. Ji xwe Neçezê girêdayê zanîngehê dibin sîwana desteya akademîk girêdayê zanîngehê ye. Ji xwe di navendê de komîte hene. Komîteyên ku vî karî rabin. Wê werger çawa be wê werger hem ji zimanê Erebî ber bi Kurdî be û hem ji İngilîzî ber bi Kurdî be. Yani em bêjin wergera vê kirin ji zimanê Erebî İngilîzî ber bi zimanên fermî yên Bakur û Wilatê Sûriyê be.